Orada böylesiniz. Bajarên Mêrdînê di cejna Remezanê de bûye xaleka geştiyarî. Ji bajarên Derdor û Tirkiye, ji welatên cuda û Avrupayê bi hezaran geştiyar avahî û kolanên Mêrdînê bi rengê xwe xemilandine. Hatina geştiyaran rûyê dikandar û xweciyên Mêrdînê jî geşkiriye û kargeh jî vê rewşê wek derfet dibînin. Harûn Şenol û Sabiha Şenol jî ji Diyarbekirê bi zarokên xwe re hatine ku li Mêrdînê geşt bikin û balê dikşînin ku xweşiya li welatê me hêjayî geşt û dîtinê ye. Em serî sibê hatin, me got bela qelebalix e em serî sibê herin û em gelek kêfxweş bûn, gerawê pir xweş e. Zilamê xwe re hatim û ayla xwe re hatim. Gelek xweş im Mardîn. Hêla Güneydoğu bajarê gelek xweş heye, Mardîn, Diyarbekir. Em hatin bigerin vê eydê. Ez ji Amedê hatim, em hatin eydî bû me got em her hinkî li Mardînê bigerin. Li serê sibê de em hatî em digerin kêfxweş bûn, xweş e. Mardîn welatê me ye, em pir kêfxweş bûn. Geştiyarên ku ji bajarên Tirkiye û welatên wek Hollanda, Almanya, Poland û her wekî din hatine û yekem car Mêrdînê dibînin jî hem peznê pêşwaziya welatî û dikandara didin, hem jî bi kêf û xweşî behsa şûnwarên dîrokî û çandî dikin. Kevser Solmaz jî ji bajarê Tokatê ya Tirkiyeyê hatiye û tîne ziman ku nasîna çand û bajarên Bakur ciyê kêfxweşiyê ye. Gezmeye geldim, tarihimizi, kültürümüzü görmeye geldim. Ji bo dîtina çand û dîrokê ez hatime digerim. Li mizgeft û dêran, li kolan û şûnwarên dîrokî digerim û ji bo me behsa dîrok û girînga wan tê kirin. Ez bi koma geştiyarkar ve hatime û geşt û gera vê derê gelek xweş e. Geştiyar û dikandar balê dikşînin ku dema wiha bi girseyî serdan li Mêrdînê tên kirin, kêşeya trafîkê ango kêşeya peydakirina ciyên parka tirimbêlan peyda dibe. Lê ev kêşe jî niha ji kêfa geştiyaran tiştekî kêm nekiriye. Sidik Eren, Kurdistan 24, Mêrdîn.